Belê guhdarê me, em îro li ser bûyereke ku di vê dawiyê de derbas bûyî ve her di rojê çûyî û hinek pirsiyar gelek ser hatin, bi rastî em ê li ser wê biaxivin. Wek çîroka gelekî biçûk bi min re derbas bû gava ez di seyarekê de ez hatim min dî şifêr ez û şifêr hinkî axivîn bi rastî ji min re ku got şekir qut bûye bi rastî li sûkê peyda nabê. Gelo tu dibînê bi got rêveberiya xweser destê wê tê de heye yanî ew çi karê bikê? Yanî ew heta çi radeyê karê seyterê ser vî çitî bikê? Û gelo em karin wê tawanbar bikin, wê gunehkar bikin bi bi neherkandinê yanî nikarê ew naxwazê çitekî bikin. Rabûm gotî de bi rastî tiştek heye ewa ku dolar zê biha bûwa û euro biha bûwa bi rastî ev tiştê ha dihêlê ku nirxê her tiştî jî hinekî bilind bibin. Lê dest destê Rêveberiya Xweser çi tê de heye? Gava ez çûme dikanekê û didoa û min nedî şekir. Ez di çûme dikana ewilî ku bihayê şekir gelekî bilind bûwa û dikanê cumlê nema dikanê xwe divekin. Ew şekirê ku li cem wa bi rastî hemûkî diveşêrin û nadin. Ji ber wilo ez bînim ku rêveberiya xweser di vir de gerek karekî bike. Ew dikanên ku têne girtin wexta nirxê tiştekî biha dibê û ew bidaata ku li cem wa hemû Tê veşartin ji bo çiqasî biha bibê bêhtir ji ware çêtir e û bi esarne û bihane gelekî bilind bifiroşin. Ew li wê dê hingî em karin Rêveberiya Xweser tawanbar bikin û em bêjin çima û naçin va dikane navekin. Ev dikaneyê ku her tişt destê wa de. Ev dikaneyê ku tevaya bîdaetê li cem wa ye. Ev dikaneyê ku dixwazin îstixlala xelkê bikin. Gelo çima em Destê xwe nadeyne ser wa çima ew kesê ku xweyê vê dikenê dixwazê her li ser xwîna xelkê feydê bikê û perê zêde bistênê. Gelo çima ev dikenê biçûk bi şekir dua de peyda nabê û bi çiwala û bi koma di mustewdeatê ve dikenê cumlê de dimênin? Li vê dê divê ev temwîn ew jî karê xwe bikê bi rastî. Ev temwîna ku digerê li ser nirxan û ser esara li sûkê gerek ne bi tenê li binerê bê ka nirx çawa ne û ew jî muberîrate deynê bêje wela dolar biha bûwa û euro biha bûwa û nizam çi biha bûwa. Ew jî ne muberîrate ji va kesa re dênê. Gerek ew derbasî zêdeyî wê kaxetka ser bacana û xiyara zêdeyî wa gerek derbas bibê wa mistewdeatê dagirtî yê ku xelk gelekî mihtac e û ew mistewdeat dagirtî ne. Mistewdeat dixwin û xelk birçî ye. Gelo çima ev karê ha dibê? Ji ber wilo em bi hêvî ne ku Desteya Temwînê karê xwe bike bêhtir, karibê ne bi tenê nirxên ku li ber çav çavdêr bike, karibê derbas bibe. Gelek cara em dibînin gava Mişkilek weke vê çêdibe, esar bilind dibin, bilind dibin, bi rastî em dibînin ev desteya temwînê jî wilo rawestiyayî dimêne û ti karê zêde nake û ew jî li gor bayê derbas dibe, ba wê bi xwe re dibe, bayê nirxan wê bi xwe re dibe û ew jî gelek cara kesên tê de jî weke kesê normal dibêje Biha bo dolar û nizam çi û nizam çi û ew jî weke yekî ku tiştek destî de nîne ew jî weke wa diştexilê, weke wa diaxivê, weke wa muberîrata dênê. Gerek ev desteya ha ne bi tenê muberîrata ji warê dênê. Gerek her mişkileke halo çêbûyî bi rastî divê timî vê mişkile ha li ser rûnin. Ez bawer im ku ti cara ser meşakilê halo desteya temwînê narûnê. Ti civat li ser va tiştê halo nayêne lidarxistin. Gelo çima? Wexta ev nirxê ha bilind bûn ez ê rûnihim. Ez ê binerim ka ez çawa bikim. Yanî heger tu nikarê nirxa kêm bikê û evna belkî ne destê. Desteya Temwînê de ye ji ber ku wexta dolar û euro bi tevayiya Sûriyê û bi tevayiya mentiqê belkî derbasî vê mişkilê dibin. Lê ew karê çi bike? Ew karê bihêlê alîkariyê alîkariyê bê pêşkêşkirin ji welatiyê feqîr re. Ew kesê ku sil'ê nabîne, ew kesê ku şekir nabîne, ew kesê filan çitî, filan çitî, filan çitî nabîne. Ji ber wilo divê timî ew civîn li dar bêne xistin û dûvra ew derbas bibin heger ez nikarim nirxê şekir kêm bikim, ez herim Wa çiwalê dagirtî, wa mistewdeatê dagirtî ez vekim û belav bikim heta hinekî ev dolar û euro careke dî vegerê wek radeya ku ew tê de berî vê pirsgirêkê. Belê guhdarê me em gihana dawiya koşeya çarçav.